Selam aleykum, dema we xweş be. Gelî guhdaran, gelî biradaran, gelî xwişk û bira. Yekcara jî em ê sohbetê xwe de behsa welatê Kurdistanê û fetha bajarê Kurdistanê bikin. Em ê îşev ji we re behsa fetha Mêrdîn bikin. Xweda alîkarê Seydakî mey qulpî be, mala wî ava be, bi alîkariya wî Xwedê jê razî be. Navî naxwazim bêjim ji bo jê re nebe riyayî, Xwedê jê re bike xêr û bereket. Min yazî kiriye daniye ber xwe, îbret û hîkmetê mezin tê de hene gelek jî xweş e. Guhê xwe min bidinê kê hûn ê jê fayde bibînin. Piştî wefata Pêxemberê me selatê Xwedê lê bin 17 sal derbas bû, di zemanê Ebûbekir qediya ê Umer di zemanê hestê Umer de Eyadê kurê Xenem ji qebîla Fehriya hate fetha hate fetihkirin Mardîn. Piştî wefata Resûla bi 17 sala li ser destê Eyadê kurê Xenem ji qebîla Fehriya ye Bajarê Mêrdîn hate fetihkirin. Şoreşa Îslamê bi hev dikevin û ji bo fetha bajaran li tên li texma bajarê Heseka Sûrî li wê derê dihêwirin. Qumandan jî êvî eskerê Eyadê kurê Xenemê Fehrî ye. Qiralê Mêrdînê navê wî Ersûs e bi hukm bûye û bi nav û deng bûye û navê qîza wî jî Marya bûye. Qîzek bi husn û cemal û bi cesaret bûye. Qiralê Mêrdîn sê de hev qel'e çêdike. Yek ava dike ji bona xwe li çiyayê Mêrdîn çêdike li hemberê wî ku jê dibêjin El Qel'etul Mer'a û yek jî qel'a qiralê Ersûsê yek jî a qîza ji qîza xwe re çêdike. Qiralê Mêrdîn ku navê Ersûs e dik keleha çêdike, em divên qel'e, em divên kele, em divên sûr, em divên beden, berê her kesî dora bajarê xwe digirtin. Yek ji kura ji qîza xwe re û yekî ji xwe re çêdike. Qîza Qiral Mariya ew jî fena bavê xwe hukmdar bûye, hukm dikir, dîrok dêrek nêzî qel'a Mariyayê hebûye, di wê dêrê de Xortekî zaf delal û bedew rahibê wê dêrê bû navê wî Xurma bû. Mariye diçe bal wê û ew Xurma bi dizî bi hev re dizewicin. Mariya bi Xurme bi Xurma hamîle dibe bi wî lawikê kul ber derê kilîsê ye. Neh mehê wê diqede kurek didê Xuda dide Mariyayê lê Mariya ji tirsa bavê xwe û ji hetkandina nava alemê li çareseriya vî kurî dike ka ew ê çawa çêbike. Dizane ku bavê Mariyayê pê bihese Ersûs ew ê Mariyayê bikuje. Carîka Mariyayê pir sadiq hebû. Carî dibêje Mariya tu qet netirse ez ê çareserekê bikim û cariye radibe evî kurikî vî tifalî bi tava serê sibê re datîne ser devê riya bazirganê Mûsilê. Evî sebeyê hanê xalek nîşanek li ser rûkê wî rastê bûye û hinek zêra dixin nav qimatka wî û cariye datîne ser rêka bazirgan. Çawa ku Seyda dibêje datîne ser stûnê ku jê re dibên amûd navê stûn e. Karwan ji Mûsilê tê ew ê here serê kaniyê ku jê re dibên Ceylan Pinar Dengê sebîkî tê, karwan dinihêre sebî teze ji dayika xwe bûye, qumatka wî vedikin ku way kurik e û kîsek zêr jî di nav qumatka wî de ye. Karwan vî sebî dibin serê kaniyê, qiralê serê kaniyê ji bazirgan re dibêje ji xwe zarokê ewladê min tin in û tu jî vî sebî bide min, ez ê vî sebî ji xwe re xwedî kim. Qiral vî sebî xwedî dike heta sebî dibe 20 salî. Ku dibe 20 salî navê wî Amûd datînin, radibe ev Amûd jî însanekî şareza û însanekî bi aqil û pehlewan bûye. Tê texma ku ana bajarê Sûrî navê wî Amûd e, tê li wê Amûdê ji xwe re qesreka delal ava dike, navê xwe jî datîne ser wî gundî, ser wî bajarî ku ana jî bi navê Amûd e. Ê karwanê ku ji Mûsilê tê wê bê here Mardîn û Ceylan Pinarê, qiralê Mûsil dihe mektûba dide vî bazirganê dibe yekî bide Ersûs bajarê Mêrdîn, yekî jî bide ê serê kaniyê ku Ceylan Pinare, em di nava xwe de îtîfaqekê çêkin û ku ana divên Birleşmiş Milletler ku kî li me kê yek li me tehdê bikin, dewletek li me tehdê bikin ya şoreşa Îslamê bê li me tehdê bike em ê her sê bi hev re alîkarî hev bin. Efû bikin. Piştî ku ev lawik dibe 20 salî, Mariayê mal Mardîn, Maria ji xwe nizane ew kur kuda çû çilê hat, kesek bi halê wî nizane. Guhdarên delal, emrê wî dibe 20, evê Maria dibe 35, giregir û mezinê bajarê Ceylanpınarê têne ba qiralê xwe, dibên eva Amûd mezin bûye, xortekî gihayî bûye 19 salî, ka em ê wî bizewicînin. Erge îzna te hebe em jê re yekê bibînin, divê birave, dibê qîza qiralê Mêrdîn qîzeka bi nav û deng e, qîzeka jêhatî ye, em ê herin wê qîzikê jê re bixwazin. Ku ew qîzik jî dayika wî ye. Hê mêr nekiriye. Qiralê serê Kaniyê Ceylanpınar divê temam giregir têne Mardînê bi urf û adeta wî zemanî jê re dibêjin keçikê dixwazin. Qiral dibêje gere hûn 100,000 zêr bidin min, du hev qel'ê we hene hûn ê bidin min û hûn ê serê 20 misilmana jî jê kin bînin şeva daweta Mariayê ez ê ji wan re ji Mariayê re bi qurban kim. Van şertê wan qebûl dikin wî zemanî erge ka şerbete, erge gustîrke, erge çi ye datînin, qebûl dikin û têne welatê xwe. Tên ji qiralê Ceylanpınarê dibêjin me hal mesele ev e, me tişkî wiha çêkiriye, baş e, we baş kiriye. Zeman derbas dibe, evana dibêjin ka em bigirin ser wê şoreşa İslamê ku Eyadê kurê Xenem û tevî eskerekî giran hatine li kêleka Hesekê hêwirîne danîne, em ê bigirine ser wana, em ê 20 heb misilmana jî esîr bigirin, bibin bikin qurban ji Mariayê re. Ev kurê qiralê Ceylanpınar ku navî Amûd e, serokvanê 20,000 esker digirin ser şoreşa İslamê û di wê re cengaka mezin dikin. Li hev dixin, eskerê qiral tê şikênandin 4,000 ji eskerê qiral têne kuştin, 1700 esker jê têne esîr kirin, Amûd jî tê esîr kirin ku mezinê serokê wî 20,000 eskerî ye. O zavayê Ersûsê qiralê Mêrdîn e. Piştî ku esîr dikeve, ev ya jî esîr dikeve, deng bi qiralê Ceylanpınarê ket gowele kurê te hate esîr kirin, misilmana hevqa însan ji me kuştin, ew jî çaresera xwe zêra hiltîne hinek zêra û ji wê derê direve berê xwe de bajarekî din. Qîza milûkê Mardîn ku navê Maria ye, diçe ba bavê xwe divê bavo ava tu zanî şoreşa misilmana mêrê min, xwestiyê min, dergistiyê min esîr kirine, tu çima eskerê xwe nagirî ser wan û tu jê nasînî? Gola kurê xelqê ye, ji me re nelazim hukmê me jî nagê wan ew eskerekî pir in, neçû. Got erge ku tu neçî gere tu îzna min bidî ez ê çend hev eskera û yanî çend hev xulama bi xwe hildim, çend hev jî deva û hediye û xelata bar bikim li deva berê xwe bidim bajarê Amûdê. Ez ê herim bi rîca bi hediya ez hermetekim xwe bavên wan ez ê zilamê xwe ji wan bistînim. Mariayê çend hev xulam û xizmetkara digire pey xwe berê xwe dide bajarê Amûdê diçe Amûdê. Piştî ku diçe Amûdê dipirse dibê gelo mezinê vî eskerî kîjan e li ku ye nîşan dinê çadira Eyadê kurê Xenemê Ferî nîşan didin, diçe binê çadirê qeydê zemanê berê ku bi bi mesela tevî Xiristiyana secde dibirin ji milûk û qirala re. Jinik jî wexta Maria ji Eyad re secde dibe, dibê Maria reve ser xwe, em misilman in, em ji xeyrî Xuda ji kesî re secde nabin, em secdê jî qebûl nakin. Piştî ku derdê xwe ji Eyadê kurê Xenem re dibêje dibê we xwestiyê min girtiye nîşanliyê min dergistiyê min e, ez hatime rîca dergistiyê xwe ku hûn bidin min, eva min hediye û diyarî û xelata ji we re aniye. Eyadê kurê Xenem dibêje Maria ew ê ku me wî girtiye esîr kiriye navî Amûd e, ew Amûd nîşanliyê te û xwestiyê te dergistiyê te nîne ew ya kurê te ye Maria. Eywax. Maria nayne ser aniya xwe dibê ez qîzeka bakîre me ez ne zewcî me zarokê min jî tune ê dibê baş e madem ku tu nabêjî ez ê ji te re çîroka te bêjim. Got îşev pêxemberê me fexrê kaînat hezar ce selat û selamê Xwedê lê bin, got hate xewna min ji min re got Mariayê bê misilman bibe û Eyadê Amûdê kurê wê jî bidê ki Amûdê jî misilman bibe, çîroka te ji vira heta vê derê. Wexta ku tu çûy ketî kilîsê tu xurma bi hev re zewicîn Xwedê kurikik da te cariye te anî ser rêka Mûsilê ku diçe Ceylanpınar rêya bazirgan danî, bazirgan wî sebî bir çû Ceylanpınarê serê Kaniyê firot qiral, qiral xwedî kir, ev ya mezin bû, piştî ku mezin bû qesrek li Amûdê ava kir navê xwe jî danî ser wê qesrê ma hê jî ez ji te re bêjim. Mariayê got wellahîn ku ne pêxember bin evan tişta nizanin nabêna min û Xwedê tev tenê dabûye ez û Xwedê û cariya xwe dizanin cariya min jî wefat kiriye. Feqet ji min û Xwedê pêştir kesek nizane ku ne pêxember be jî nayê xewna te ez îmanê pê tînim û misilman dibim. Hezretî Eyadê kurê Xenem radibe xwe stiyê wê didêkê û radike yenê kurê wê didêkê radike kurê xwe û dibêje ez ê herma Mardînê vê car fetha Mardînê gere ser destê min be. Ez ê fethe bikim dibê bira be. Dibê gere tu 40 deveyî bidî min her devekî du heft sandiqa bi kêleka wan va deynê her sandiqekê eskerekî xwe têxê tecîzat û silahî wan tê da ez ê bi xwe ra bim Mardînê Mardînê ez ê fetih bikim. Baş e. 80 ev sandiq çê dikin her qantira yanê devekî du heft sandiq lê dikin eskerê misilmana dikevînê şûr û tîr û gurzê xwe didine kêleka xwe û diçine Mardînê. Wexta ku diçine Mardînê Wexta ku diçine Mardînê derê Mardînê ve ku vedikin esker dibîne ku Mariya ye derî vedikin diçine hundir. Diçe eva sandiqê xwe li meydana bazarê datîne meydanek fire heye her kes ji derva malê xwe tîne wira difiroşe ew jî sandiqa li wir datîne qasid dişîne pey bavê xwe dibê were vay min nîşaniyê xwe dergistiyê xwe aniye kerem kê were. Bav jî bi çar pênc heb xulama va tê eh ku wela vay Mariya sandiq û zêr û zîv jî deme haniye. Mariya gazî dike dibê sandiqa derkevin. Wexta tevî tecîzatê xwe derdikevin qral û wan nobetçiya girtin. Bav dibêje Ersûs ji Mariya dibê qîza min min nekuje ez ê vira bidime te û ez ê terka Mardînê bikim. Çend hevalê xwe digîne hev tevî hinek zêra Mardînê terk dike ma Amûd û o dayika xwe Mariyayê. Mariya eskera dişîne pey Eyadê kurê Xenem divê vay me fetha Mardînê kiriye were Tecîzata Îslamê, şert û şurûtê Îslamê, dînê Îslamê ji me re bêje. Eyadê kurê Xenem û esker têne Mardinê divê piştî ku misilman bûne xûna we ji me re heram e, kuştina we ji me re heram e, namûsa we ji me re heram e, malê we ji me re heram e, ê misilman bûye ji xwe yê misilman be, ê nabe jî wê di bin bayraqa Îslamê de bijî wê cizya xwe bidin. Ji wir û pê de Eyadê kurê Xenem çend sehabiya li wir dihêle talîmata dînê wan nîşan dide, Mariya dibe qiralê bajarê Mêrdînê birayên delal. Hûn temam bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn emanetê Xuda bin.